Êvar baş guhdar û bînerên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin. Her wiha bi rêya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen dest pê kir. Îro ji mêvanê xeleka me nivîskar û çîroknivîs Dilovan Çetoyî dem baş mamoste. Dem baş serçava. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bî. Gelek spas mamoste Dilovan. Ji xwe guhdar û bînerên me destpêkê em ê li vê rapora ku me di derbarê kurtejiyana mamoste Dilovan amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi xeleka xwe li gel mamoste Dilovan dikin. Ebdurrehmanê Xelîlê Çeto ku bi navê Dilovanê Çeto tê nasîn, ji zayîna sal 1970 gundê Tilzîwanê rojhilatê bajarê Qamişlo. Li gundê xwe her sê qonaxên xwendinê qedandine, piştre li Dêra Zorê xwe li Peymangeha Bizîşkiya Ajalan tomar kiriye. Çeto çîrokê dinivîsîne û bi hezkirina çîrokbêjiyê tê nasîn û weke yekemîn kesayet li Rojavayê Kurdistanê ku di heyva Remezanê de rojane çîrok gotine. Dilovanê Çeto li rex nivîsîn û çîrokbêjiyê, ew di gastîna ragihandinê de jî dixebite. Çeto nivîsên xwe di gelek rojname, kovar û malperan de weşandine, wek Rojnama Bûyer Press, Malpera Welatê Me, Malpera Sema Kurd, Kovara Aso, Kovara Hevind, Kovara Şar. Çîroknivîs Dilovan Çeto di sala 2014 heta 2017 beşdarî Mîhrîcana Çîroka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bûye. Yek ji amadebûyên kongreyê yekemîn yê damezrandina Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê bû. Berhem û destnivîsên nivîskar Dilovanê Çeto sê destnivîs hene, ew jî ev in, Mêweyên şevên zivistanê, çîrokên berhevkirî ne, berhemeka çîrokan, lêkolînek li ser dawetên Kurdan di navbera salên 1940, 1990 li herêma Sincaqa Aşîtiya, Dilovanê Çeto li gel malbata xwe aniha li bajarê Qamişlo dijî. Careke dî şev baş, şev baş mamoste Dilovan. Berî em biaxivin ka em li kurteçîrokekê guhdar bikin. Çi navê tê? Zor spas ji xwe ez jî dixwazim berî ku em dest pê bikin silav û rêz li çi kesê ku li me temaşe dike û guhdar jî dike. Spas ji bo te jî Şevxan. Gelek spas. Ji xwe em dixwazin wilo xelekek xweş bê. Girêdayî folklor bê, girêdayî çand û kultura me Kurda bê. Em dixwazin û bi rastî hinekî dilê xelkê xweş jî bikin yanî. Wek pêkenoka meselen ev tiştê bûyerê ku bi xelkê re kem çêbûna. Wek pêkenokekî heye bi rastî min nivîsandiye jî ev ya. Ez dibêjim malperek hebû min ji war belkî Esema Kurd bê ne şaş min name tê bîra me. Min şand û li serê hatî weşandin jî. Bi navê Destiyê Bêrê tenê şikest. Çîrok çi ya? Dibê mirovek xwest herê hecê, ferza hecê ser xwe bikê. Wê çaxê zemanê berê de teyara, trên yan jî kê bas tune bûn. Yan payatî bû yan jî kê karwanê hespa û deveha bi rê diketin. Û xelk gelekî bi rê de diman yanî bi meha diman hinek bi rê de jiyana xwe ji dest dan yan hinek li vegerê hin carê di biyabana de winda dibûn zor bû gelekî zehmet bû. Fe ji bo ji bo wilo jî kesê ku diçû hecê xatir dixwest xatirê çûn û nehatinê dixwest. Bav gote lawkê xwe got lawkê me ez diçime hecê mezinê malê Xwedê Teala piştre tu yî. Çavê te wê li dayika te bê, li birakê te bê, li malê bê heya heya ez vegerem. Hege ez vegeriyam ji xwe xêr e û ji xwe hege ez venegeriyam jî tim û yanî tê mezinê malê bê got hema. Bavî çû çû heca xwe kirin ka bê çend meha birê de man û heya vegeriyan jî bi meha ket yanî bê şeş meh heft meh belkî çiqas çêbû li gorî dûrbûna wana ji hecê vegeriyan di bê birê de wexta tên Şivan û gavan ji xwe li çol û beyaran e yanî pezê xwe diçêrênin. Dît ku karwanê hecaciya hatin. Bilez hate gund mizgînî da herê gund ku nûva hecacî hatin ku mizgîniya xwe jî kê ji werbigirê û kêfa xelkê bênê. Hat mizgînî dan xelkê gund ê ku yanî hecaciya wa hebûn tune bûn hemû derketin pêşwaziya hecaciya bikin. Çûn pêşiya gund li bêndera yanî berî ku bigihne gund derdora çend kîlometrekî pêşwaziya wa kirin bi xêr hatin da wana keyfa wa gelekî hat û birê de dimeşin tên. Bav û lawkê wî jî kê li kêleka wî dimeşin ku lawkê me înşallah hûn silametî ne hûn bi xêr in divê dema ku çûm hecê hatim ti bûyer neqewimîna lawik got naya bû elhemdulillah hemû tişt sazkar e wela tenê destê bêra me şikest. Bav got elhemdulillah. Destê bêrê şikest. Destê bêrê şikest hinekî meşiyan meşiyan wilo bû mereq jê re yanî bav jînakê got lawikê min te negot em çima destê bêrê şikest. Ê got ya bo wela destê bêrê wexta agir bi çêlekê ket wexta me dixwest em bitefênin û axê pê dakin da çawa destê bêrê şikest. Got çêlek çima agir pê ket. Got got mane Derket çêlek jî şewitî. Erê got mane çêlek wexta got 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 carê me dibire çêriyê û her serê çend çend saetekî yek demjimêrekê me çûma hevsarê me dirêj dikiriya me kin dikira me cihê diguheran ji bo çêriyê bikê. Got ew birayê min ê biçûk wê carê wî bir. Çû ku der çêran di nav dexlê de nav dexla me de zadê wa hebû dexla wa hebû ku di nav de çêran. Zad jî şewitî. A wexta çû agir dexlê ket Agir çêlekê jî ket. Got agir çima bi dexlê ket? Got mana Xwedê nehişt û çixara xwe piştî xilas kir avête nav zad. Got birê te kengî elîmê çixara vexwe? Got got eza diya min dem hemû elîmên çixarê. Ala sa destê birê te neşkestiya. Derket hew ne destê bêrê. Ne destê birê te neşkestiya. Zad şewitî bû çêlek çûbû dayika jiyana xwe ji dest dabû gelek tişt qewimî bû. Ê ew pirs baş bû bavî jêr got. Biriya wê pirsê ca. Biriya pirsê re giya. Belê mamoste Dilovan. Eger Dilovanê Çeto behsa destpêka xwe bike û nivîsîn û guhdana bi çand û kultura kurdî bike wê ji ku dest pê bike? Bi rastî ê me taybetmendîke me heye belkî ez wilo gelkî girêdayî folklor û kultur û tiştê kevnar im yanî. Ew jî ji xwe sedemek wê heye. Jiyana min bêtir li gund bû û heta niha jî ez gund ve girêdayî me yanî gelekî. Tilzîwan. A gundê Tilzîwan. Silav û rêz ji xwe ji xelkê Tilzîwan sar re. Silavê me ji bo hemû xelkê gund. Di wê dema ku em li gund bûn Kehrebe dereng hate gundê me. Yani hetanî sefê şeşa jî min li bir lampeyê min xwendiye. Kehrebe tune bû cem me. Şebwêrk û yanî çawa xelkê dema xwe dibûran hemû civat û lîstok bûn. Belê. Dua dema de yani bi rastî kesek netişixulî yani ev karê dibêjî gelek tune bû. Çimkî ew qat tiştê jiyanê yanî tune bû wek niha em bêjin mobayl û televîzyon û înternet û Tiştê ku merov mijûl dike. Tiştê ku Fa jiyaneke esayî bû, jiyanekî gelkî hesanî bû, xweş bû. Normal Xelk xelk rehet bûn. Ji malê yek yek tenê kar kiribaya karîbû wê malê xwedî bike. Tev tê bîra min yanî zilamê teman mezin bûn. Bi xar û firinga dileyîstin cem li gund, bi lîstoka em dileyîstin, êvara em dileyîstin. Keçik lîstokê wan hebûn, zarok, jin, mezin hemû lîstok bûn. Yanî gelek lîstok bûn, gelek stran bûn. Şew ku dawet çêbûn, dawetê cem li gund gelekî xweş bûn. Dahol û zirna bûn, kemançe bûn. Karebe tune bûn ev cîhaz mana we tişt û wilo bênin. Tenê bi devkî bû yan zirna bû yan kemançe bûn. Gelekî xweş bûn. Pelayî bûn, stranê pelayî hebû. Ya ji va qesa giringtir ku yanî bandor li min kir ku ez vê warî de herim dayika min bû. Dilovaniya Xwedê lê bê. Wêna gelekî bandor li min kir çimkî Kehniyek bû bi rastî ji folklor dayika me. Gelek stranê folklorî ezber kiribûn zanîbû bêjê. Wê ji ser distra. A gelek pend digotin gelek mamik gelek stranê destarê hêrka ê peleyiya zanîbûn. Mekînayê hebû ser mekînaya xwe ji xwe re dûritin dikir û ji xwe re distrand. Çaxê ku didirût ji ser distra. Ji xwe re distrand. Ji xwe re distra û te lê guhdar dikir. Lê wilo bala min kişand û min jî çûçkayî de kêfa min ji hunerê re dihat min ji xwe re tembûr çêdikirin. Bi de bi de pawana bavê min dişkenandin mixabin wekî wek gelekî weke me hena dişkenandin yanî digo heram wan za çawa ye kêfa min ji hunerê dihat hêdî hêdî min xwe nêzîkî dayika xwe kir û wê çaxê ev mobayl tune bûn yan jî kê alavê got wana tomar bike tune bûn min dinivîsand. Zimanê Kurdî jî xurt bû ez ji sefê yanî pênca şeşa ve ez fêrî zimanê Kurdî bûm û min xwe fêr kir min dinivîsand. Carna bi erebî min dîsa tîpê erebî bes wilo bi kurdî min nivîsandin. Stranê digotin û ji heta niha jî awazê wa jî min ezber kirine yanî. Bêhtirê gotinê wa jî min ezber kirine heta niha. Lê hêdî hêdî min awaya min got ji bo winda nebin. Bi rastî min hemû niha min nivîsandina. Pend gelek mamik in. Tiştê girêdayê folklor. Folklorê Kurdî hemû min nivîsandina. Fa ez dikarim bêjim nû destpêka min ji hûr derket yanî. Baş e mamoste Dilovan te behs kir niha ku diya te çaxê distra te lê guhdar dikir û te dinivîsand. Wê çaxê ji wê çaxê te bi kurdî dinivîsand ew gotinên wê? Kurdiya me wek min gotî te ji sefa pênca şa de yanî min dest pê kir min kurdî dinivîsand. Lê ji ber ku ez ne gelekî tê de xurt bûm min bi tîpê erebî û bi kurdî yanî wek soranî wana yani çawa wilo nivîsand yanî deftereka min heta niha hîn cem hîn wilo ji wê çaxê dibate wê wek arşîv û cem xweştiya li piştî salê notî wana kê me hemû kirine kurdî heta gelek pendê kurdî hene ji tîpa a heya bigihê zê me wê çaxê bi tîpê erebî nivîsand bû niha em hemû kirine kurdî yanî hazir kirine. Baş e, ji salên notî te fêrî tîpên kurdî yên latînî te tu bûyî çawa? Na, ji sefa pênca de ez Lê te xwe pêş xist? Lê piştî ku me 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 yanî me binivîsand bi wana ke ji salên notî û vir de dikarê bêjê Bi tîpên latînî dest pê kir. Ji notî dest pê kir. A min nivîsandin ji Çawa çawa te xwe hînî ew nivîsîna bi tîpên latînî kir mamoste? Pirtûk peyda bûn, kesek alîkariya te kir? Çawa ez fêrî zimanê kurdî bûm, birayê min ji Misir hebû, Abdulbaqî niha li Elmanya ye. Ew silav û rêz ji wî re. Ew wîna bi rastî tîpê kurdî dane min, wilo got em got eva wilo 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 na. Ew dizanîbû. Tîp tenê nizanibû. Ew wîna ji xwe ew wî jî çîrokek wî heye bi rastî wî jî gelekî berxwedan kir di mesela xwendinê de. Yanî bavê min sefê hefta wî ji dibistanê derxist û Çû lê gelekî ser xwe sekinî û wî jî guh da xwe. Wî tîp dane min û çû li gelekî li cem me nedima yanî. Li Şam û Heleba û devera bû yanî. Ew tîp dane min û çû. Baş. Min tîp ez ber kirin û hêdî hêdî min ji xwe re min xwe fêr kir û nû çawa mesela bixwînê binivîsênê. Tiştek ku dikete nav destê min de gelekî kêfa min ji civateyê rewşenbîr re dihat, civateyê ku piştî ku hatim taybet hatim Qamişlo sefa hefta pê de. Hêdî hêdî min xwe nêzîkî va kesat kirim, dostna me hebûn, gol va civat me hene ne çawa ne, ez çûm ez ez beşdar bûm yanî wê çaxî. Kêfa min hat û û zimanê min hêdî hêdî xurt bû, min wergira ew witî min bi tîpê da tî nivîsandin. Baş e mamosta niha te behsa sefa hefta kir, te got tu hat Qamişlo bêtir rewş wê çaxê alîkariya te kir. Ti kesên navdar wê çaxê tê bîra te derdora te hebûn, kesên Kurd yanî ê ku bi kurdî dinivîsandin, nivîskar bin, zimanzan bin. Bi rastî erê gelek hene. Yanî tê bîra min wexta ku em em ez hatim yanî nasname hebûn yanî kes nasê wan hebûn nivîskar bûn yan jî kê nêzîkî komê folklorî bûn. Ew diçûn carna ez bi wan re diçûm. Diriya wan re belkî hinkî rê pêşiyan vebûn. Ez bi ware hazir dibûm, bi ware beşdar bûm, civat hebûn, şevwêrk hebûn, semîner hebûn carna. Tê dizî jî bûn lê ema ez çûm. Yanî tê bîra me belkî Salih Salih Heydo gelek cara a helbest digotin. Wilo şêweyekî yanî dikarê bêjê nû ewna cuda ye ji her kesî wilo heta ku helbestê xwe dixwendin ez biçûçik bûm. Min zanî bû ev çawa ye yanî dixwînê û halo ye min digot çawa dibêjê û wilo ew hestê hena li cem wî heye a pêşberî xelkê û dibêjê wilo xweş bû. Ya jî mesela hineka çîrok dixwendin bê bê got nû yanî fedî bikin yan jî halo navtêdanek mir jî çêdibû yanî. Belkî Eweya kom bû, kom bû li cem me heyanî û berê ji xwe wek min gotî te danehev cem me hebû û bi taybet çîroka mesela û min dest bi çîrokê jî kir yanî ez karim bibêjim piştî ku ez hatim Qamişlo min mala xwe anî Qamişlo yanî di 2008 wa de belkî ez bêjim wê çaxê nû enternet hebû min jî enternet cem xwe yanî di riya telefonê ê erdê re bû wê çaxê Malperek min vekir a welatê me bilkî ew yekemîn malper bû min ew vekir û min lê temaşe kir û min xwendin çîrok hebûn neçe hebûn gotar hatine weşandin belavkirin min dixwendin min çîrok gelek xwendin bi rastî gelek çîrok nivîs jî hebûn wilo xewn bû min çîrok roja min digot yanî heye rojekê mesela navê min jî di nav navê nivîskara de wilo bê nivîsandin min bi rastî bawer nedikir yanî. Baş e mamoste Dilovan tu behsa çîrokê dike em behsa vî beşê ku tu dinivîsînî Kengî û çawa te dest bi nivîsîna çîrokê bi xwe kir? Çîrok destpêkê de ê danehev bûn yanî. Çîrokê ê folklorî bûn. Ji xwe bêhtir çîrokê niha ê ku danehev dû ê nivîsandin dikare ez dikarim bêjim serê 75 80 birayê min yê mezin heye. Mihemed Şerîf Bavê Silêman silavê min jê re hene. Silavê me jê re. A ew ya gelekî bi rastî di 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 gotina çîrokê de zîrek a jêhatî ya. Yanî ku dibêje xelkê derdorayî guh lê lê guhdarî dikin. Yanî ew ew uslûb em dikarin bêjin heye ku wexta dibêjê wek hekawatiyê ku niha dibêjin bi rastî hinekî ez pê bandoric bûme yanî. Bi birayê xwe. A a bêtirê çîrokê ku ê dane hevê min ji devê wî bihîstina hinekî dîtir hene de lê bêtirê wana ê wî nane yanî ê ku wî wî digotin. Her cara ku dibêjê wilo min ezber dikir ew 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 çikilcê min hebû nû pêre pêre min ezber dikir û min dinivîsand ku ji bo ez ji bîr jî nekim. Her cara çîrokê digot min nivîsand. Kî bil kî civatê bi hema tiştek hat min nivîsand yanî min ezber dikir û min hat nivîsand ji bo ez ji bîr nekim. Destpêkê ew bû yanî çîrok min dest pê kir. Ji 2004 û vir de nûka min got ma çima ez ez çîrokê jî nanivîsênim yanî. Te vê pirsê ji xwe kir. A min ji xwe kir min got çima ez jî nanivîsênim yanî. Ez bînim nivîse çîrok hena yanî hinekî asta got ez belkî binivîsênim heta di ziman de jî bê yan jî kê di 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 şêweyê nivîsandinê de belkî ji astê hinka bilindtir e. Te dît li ba te karîn ca peyda yî ku tu dest bi nivîsîna çîrokê. Ew atmosfer heye yanî ew karîn hene û tişt serê min de hene yanî çima ez nanivîsêne min rabû nivîsan bi ra û ji xwe yekemîn mehrecana çîrokê ku li vir çêbû ji xwe ez cihê şanaziyê cemê serbilindayiyê ku yekemîn mehrecan Rojavayê Kurdistanê ya çîrokê çêbû ez yek ji wa kesa bûm. Bawerim 2014 bû. 2014 bû. Belê. Û yekemîn çîrok tu pê beşdar bibû. Yekemîn çîrok bi navê Çi qewimî di wê mehrecan de ez beşdar bûm. Baş e. Mamoste Dilovan li vir ka em lê tiştekî kin guhdar bikin. Çi heyî li ba te? Ne çîrokên te nivîsandî, çîrokên ev ê kinî folklorî eger li ba te hebe. Aha. Wallahi yani ê folklorî bi rastî belkî hebin ez ê heta bê ez ê wilo piçkî kin lêxim. Belê, kin bikin. Ji ber Bi rastî evê evê ke folklor û kevnar têne gotin û belav dibin ji ber çîrok hene li cem min min ji gelek jêdera min bihîstiya min berhev kirina yek ji wana em dikarin bêjin zerka zêra heye çîrokeke gelekî xweş e û li hemû herême tê gotin. Yanî dikare bêjin nav koçera nav aliya li cem aşîtiya li rexê na ku derê hemû dê herêkî bi şêweyekî dibêjin. Yanî ewaya min nivîsan ji xwe hatiye çapkirin jî ez neşaş bim. A lê çîrokek hebû yekemîn çîrok tê bîra min carekî me ewaya ji xwe me me min şiyan de malpera welatê me ew bû kiyê torbe bînê kiyê dakeve torbe bînê piç piçkî dirêj ez ez îro gotî hinkî kin lê a dibê wezîr û û mîr yan ji kê xelîfê Bexdayê wezîrê xwe ser hespê xwe siwar bûn û dakete nava bajêr ka binerin rewşa xelkê çi ye. Li ser hespê xwe hatin dîtin torbek li erdê ye. Lê hate xuyanîkirin ku ew torbe pere tê de ne yanî zêr in pere ne tişt ne wilo tê de ne. Yek xelîfe ye êdî ji wezîr e. Her du li xwe li xwe neha yanî wî gote da kev herbî wî gote da kev herbî ne. Yanî camêra wî tî bi çavekî mezin xwe dimeyzandin. Çawa zêde kevim ji bo torbekî meselen. Rabû yekî ji wana got em ê her kesî her kesekî serpêhatiyekê bêjin. Ku pê re çêbû bê. A kê zehmet bê ew ê dakeve torbe bînê. Got tamam bêje. Wî got bêje wî got bêje xelîfe gota wezîr got kana tu bêje. Wezîr got wala ez ê serpêhatîka xwe bi te re bêjim ez ji te re bêjim. Got ez nû destpêka xortaniya min a û ez ji xwe li karekî digeriyam. Ez çûme qehwexanekê li bazarê. Ez wê de rûniştim got belkî hinek werin dawa kar na bikin ez hinka bibînim. Got wela ez rûniştim û kêlîkê yek hat bedlek lê ye û wilo tizbehek pê re ye û zîqe zîqa qundira wî naye û wilo xwe xweşik kiriye û hat li wê de rûnişt dawa çayekê kir çayê danê de û carekê ban kir got Karkerek ji min lazim e, xulamek ji min lazim e. Kes kesek heye min re kar bikê, got hema ez bizîm. Barî wala ez ez ji xwe karekî digerim. Ku bide dû min, ew bir. Ew bir mala wî nakî wilo ji dervî bajêr bû. Derbasî hindirû bû, got êma karê min çi na, çend hespê me hene. Hesp û qantir in. Tê wanakê bi av kê û bi êm bikê û bin wanakê paqij bikê. Û ji hefteyê carekê, ji deh rojê carekê derketineke me heye. Em derkevin dervî bajêr, tiştek heye em ê bikin û em ê vegerin. Mêr gola karê me hesan e. Got em min hedeh rojê me man, ez vî karê xwe dikim. Carekê gote min got qantira hespa hazir bike, zîn û meregê wa tira bike, xuricika deyne ser milê wa nake ser pişta wa, em ê derkevin. Wala em derketin ew li hespa xwe swar bû, ez jî li hespekê swar bûm, êdî jî polîsan bi hevdu ve girêdan hemû li pey me ma em dimeşin wek kerwanekî. Û em derketin ji bajêr heya em gihana kendalekî ku sekinî. Sekinî ew jî sekinî ku ji berîka xwe pirtûkeke wilo derxist çûçik vekir û hinekî xwend xwend û ew lata hanekê ew kendal ew lata pêşiya me û wilo paş ket vebû. Û vebû min halo mîzan wek derencekê derdikevê xwar. Got em got dakeva. Û ez daketim ku ew xuricikê hana dane min ku ez daketim heylo perena zêr in, zîv in, elmas in niza çi na. Wala min da ez dadigirim û ez didime dest wîna. Ez dadigirim û ez didime dest. Û heya em xilas kirin ku carekê bezî deftera xwe û 40 deftera xwe da da hevdû û ew lata hana li min hate xwar. Û li min hate xwar û ez mame di bin erdê de. Got mame di bin erdê de serê min vir dikevê, li dera dikevê, reşa tişkî nabînim, bîna min dikê biçikê. Got ma bi çala bike ez dimeşim, wilo ez nizan jî ku derê, hema wilo ez dimeşim. Û carekê min pê li tiştekî kir nerm bû. Nerm bû weke laşê însanekî bi tiştekî bû got wilo nalîneke tûj jê hat. Ay wilo yanî wê wê tûna. Wala got ku wî wî ban ban min kir. Got gelekî xwe vir dewr de nekir li min guhdarî ke. Yanî ez ser kêlîka me got ez bimirim. Got tiştê te re çêbûye wilo me re jî çêbûye. Ez ê şîretekê te bikim belkî tu karibê xwe xilas bikî. Got ev qasê ku te hate pêl wa kirin got hemû mirî ne laş laşê însanan ne weke te ne. Ê me ez ê dawî bûm van ha ê berî te got ez bûm. Û ê min jî hindik maye yanî ez ê bimirim. Lê hirçeka, dehbeka, lawirekî mezin e çi ye ez nizanim reşa tê ji deverekê tê ekî tê ji xwe laşekî dibê û diçê her car. Mane ev lawirê hanakê bêguman ji ser wê erdê tê. Hema ku hat xwe zerka wî lawirî bi devereke yî xwe bigire bi lingî yî paqayî derekê û berneda. Çi qet bi êşê berneda ne wilo bên ne xwe xilasiya te vir tune ya. Wala gora wilo got û nema deng jê hat. Ku min jî xwe di ber wî re dirêj kir. Di ber re. Û ez mam, ez mam, ez mam, mam çend demjimêrek û carekê xirxirtek, dengê xirxirtekê hat û hêdî hêdî nêzîk dibe, nêzîk dibe heya gelkî nêzîk bû û hilma pozê wî nakê li rûyê min ket. Ku min zanîbû gelkî nêzîk e yanî. Ku piştî gelekî nêzîk bû got xwe zer kiriye de got min paqayî girt. Wexta min wî girt ew jî ji tirsa şûn de vegeriya û ez kişandim. Û ez kişandim ez kişandim got dever nebe ez derbas min derbas dikê got parçeyê min hemû şikest hingî teng bû. Û deverin ferena û derin tûjin û got min berneda. Û heyanî hinekî ronahî çêbû û hem got Xwedê me em nêzîkî zikê erdê bûn derwê erdê bûn. Dê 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 heta got bû rehnik û hewa Bal min da û min berda ew çû wala dê dê ez derketim ser wê dinyayê got meydan Wa serpêhatiya wî ew bû. Cil û berg mir nemane û ez yanî tazî mame û hemû deverê min şikestine. Û derketim li serê kaşekî bû ku çiyakî bû. Ku meyzan gundek xwe di biniya çiyê re heye. Got got ez ê xwe bigihînim vî gundî bes heta bêşev ez taziyê me çi ku cil û bergê min tune ne. Got wela heta ez gihamê nêzîkî wan e kê bû halê xirab bû êvar hema mala pêşî ez gihamê dem xolê malê girt û camê re gelekî bi rastî kêrî me hatin û hatin min va du meh sê meh çar meh ez cem wan ma. Min çîroka xwe ji wan re got û hetanî ez vegeriyam wek berê û ez hatim. Û ez hatim çûm û wê wê qehwê dîsa. A got ez çûm wela rokê du sê çar Got saro diçim û carekê min dît zilamê me dîsa vayê hat. Ê sewilê xwe kirî efendî û hat. Wa bi ciya sax. Got min got evaya bêje erê bêje got zê pê ve herim berî kesî dî herê. Got wela got nû got xulamê min lazim e got pê ve nêzîkî bûm got min wela ez karekî digerim. Û ji xwe ew nakê û ji bîr kiriye got û bihar nakê got kesekî bikeve vir de xelas jî bû bê. Got gelekî li min temaşe jî nekir got bide pey min. Got min da dû û em çûn. Ji min re dibêje hal û hal û got ez xwe lê xwe zanim berê niha tê wilo kê tê wilo kê tê wilo kê got got temam. Û bû roja derketinê em derketin dîsa bi heman şêweyî wilo kir vebû got da keva xurjik dane me got min çendek dagirtin got mane dido got min got ez benî bi xwedê bêhnam şikest abî da keva hema bi herdu wate dagira. Û mêrik wilo li min temaşe dike û hinekî pûjinî got babo kesî ev weke weke kesekî bêjê kesî ev pirsa haj min nekir yanî ev daxwaz min nekir. Ku rabû deynekê ku diyala te. Ku ew daket yek da dest min ku xta daket a dua ku ez vizîme defterê. Min defter girt ku lê hate ev welat. Eywa. A, wele hate hevdu got bira ez te cil û berga û zêra û hespa û anî malê. Erê. A, got ez hatim û ji xwe niha va ez wezîr im çend. A. Got am ev bû. Ê got ka bija xelîfe te a xwe bêja. Xelîfe jî got ê me ez xelîfeyê Bexdayê me, ev welatîya hemû bin destê min de ne. Xelk çi ji wa re pêwist bê yanî berpirsiyariya min a. Ku carekê gelek gilî û gazin hatin xelkê got wela zarokê me nexuyane winda dibin. Gêncê me sîpe winda dibin. Yek, du, sê, deh, 20 ku bû bû yani pirsgirêkeke mezin. Belê. A gora bû me biryarek da kes çinabe kes agir bike êvara taybet piştî êvara. Û her êvar û derkevim ser qesrê û dûrbînê ez hawîrdorê bajêr dimêzênim. Roj, do, sê, çar hem carekê ku me agirek dît. Û min biryar daye çinabe agir hebê. Ku ez daketim hespa xwe siwar bûm û ez ber bî agirî ve çûm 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 ez gihame çiya. Me hespa xwe li wir danî û ez çiyê ve hilkişiya meyzan va şikefte. Ez ketime şikefteyê de ez meşî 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 û bi dizî bi tirsa vir de vir de ku carekê me meyzan ku pîrabokeka wî ev sîtla savara tine ego savara tê de dikelênin sîtel kewlo mezin wî dila jî insana tê de ne. Û agir binde dikê û pel pela beroşê ya û laşê insana tê de ne. Û min got ev pîraboka heye ê got ev qa gencê me kuştine. Got ez ji tirsa ketime pişt latekê de û xwe veşartiya û piştî xilas bû got çû derbasî binê şikeftê bû hat cifnîka mezin anî rahişte her du laşa got kup kiriyê de û çû milek nanê sêlê jî anî ew ji li wir danî û li ber rûnişt. Got min dî dibê xelîfe kerem ke were min bixwe. Got li dora xwe dimêsêne min got xelîfe kî ye yaw. Got min dê nekir. Got cara dua got xelîfa ez bijime te were were mir bixwe. Got min dê nekir ez newerim. Got belkî hinka dî hebin xelîfe ne dî hebin yan belkî hinka. Got cara siya got xelîfa ji pişt wî latê derkeve were mir bixwe. Ha got min got xwedê ez bêje. Wala ez çûm. Ez çûm kêlekê ayê rûniştim. Got me dî çûzê goştê heywa insana bixwim. Got ji tirsa ew nanê sêlê hema wile cara na avê da dikim û hema û ez rû Dixme devê xwe de ji bo ji tirsa. Got wana dirajê wa laşa û dixwê û naçawa got her du laş xwarin û dawî wilo lingê xwe li wê beroşê da got here dawiya şikeftê got xir xirayî halê xwe çû. Got wala kêlîkê min dî ew rabû çû taliya şikeftê û vegeriya got darek kîlo xêzeran anî û darek di noqa min de lê da got em got her bibe kûçikek ji kûçikê Bexdayê tu li vê dêşi dikê. Got carekê min çavê xwe vekir got wî ez kûçik im ez di nava Sikakê Bexdayê de ma. Ez bûme kûçik, ez xelîfe ma, vir ketim, vir ketim, vir ketim, ez birçî bûm. Got hecîk hebû, got min nas kir ehlê Xwedê bû, kesekî oldar bû, dikanayî hebû. Got ez çûme dikanayî na. Got çûm xwarin jêr anî firavînayê, got carna wilo nahî mir tabit, got wilo wilo min xwe zerd kiriye berî bikeve erdê bila witê min dixwar. Heya bû êvar got hecî çû malê, got min da pey. Min da pey ez gihame mala wî nakê êvarî Xwarin danî ew li ber deriya wan a ez dengê wa tê miyanî. Ku bavê hecî gote keça xwe keç kevî hebû. Ku qîzan ku her vê sînka xwarinê deyna kûçikeke li derve her bidî da. Ji siba xwe dê vel devê dikana min a. Ku keçik hat wilo nerî wilo nerî ku vegeriya ku babo ti kûçik li wir nînin. Qîzan ha ez hatim li wê dê me xet wila û kola nînin xelîfeyê Bexdayê li wê deriya. Ku ji keça min a û xelîfeyê Bexdayê çi ya? Ku wela hebû xelîfe li wir a. Wexta ew behsa xelîfe kir bilez hat. Meysan kûçikek wê dîr û hewt xuya nakê. Ku ew ka xelîfe goya bû waya. Ku ev kûçik guarê. Kûçik dengê xwe kêm kir dengek dengê me bikin dibê goya bû ev xelîfe ya. Got berê xwe da kûçik got min serê xwe jê re wilo hejan got guarê ez im. Wexta wilo got qîza me navê keçika wî jî sêrdar e xuya ya. Sêr ma sêr zanîbû. Got got keçika min karî vegerênê xelîfe got a ez karim. Got ka keçika min eceleka got bes şertekî me heye. Gote xelîfa got ez te vegerêm xelîfa divê tu min ji xwe re bênî. A ez min xanima te yanî. Xelîfe got zimanê min tune ye got got min wilo kir min wilo kir got got bûye xwedayê erd û ezman yanî tu min vegerênê ez ê te bînim yanî. A got wela wê jî çû darek anî û hat li pişt min sekinî û darek wilo li pişta min xist got her bibe xelîfeyê Bexdayê ser textê xwe û tu vê dê çi dikî. Got carekê min dît wî ez xelîfe me ez ser textê xwe me. Bêje em ê ji temaşevana re bêjin û ji guhdara re. Gelo ya kê zehmet bû? Ya kê zehmet ew ê herê tor bibîn. Em ê vêna wilo fikirî. Hûn ji xwe bersivê bidin. Baş e mamoste Dilovan. Em bên behsa çîrokên ku tu dinivîsîne. Çi şêwaz bêtir tu dinivîsîne? Kîjan rengê çîrokan? Çîrokê ku ez dinivîsînim yanî çi wilo bûyerek hebê belan bikişînê car cara wilo tiştin çê dibin xewa min nayê wê şevê carna yanî ez dibêjim vê nizanim ya wek helbestê binivîsînim yan wek çîrokê wek na çawa ez wê dinivîsînim carna. Lê bêhtir heta çîrokê min de jî belkî te jî got û gelek dibêjin nû ew ew rengê girêdana folklor û rengê jiyana hesayî û û lawir û xurist waya çîrokê min de hene yanî. Tim tim ez bi wa ve girê didim yanî. Nizanim ew ew di hinavê min de tiştek heye yanî bêguman kaniya Ew kaniya ku li cem te hebê çi tê de bê wê ew ê xuya dikirin. Tê bi kar bînî di nivîsîna çîrokê de. Mamoste Dilovan çîrokên tê dinivîsînê kin in yan dirêj in yan kin kin henin bêtir? Na ê kin kin tune na tevî her çîrokê herî kin hene. Rastî êm ne herî kin in û ne ê herî dirêj in jî yanî dikare jî ê navîn in. A navîn in. Baş e. Bêtir bi wanakê ez dinivîsînim. Baş e mamoste Dilovan ji xwe tu wek çîrokbêj tê nasîn. Gelo çawa hezkirina te ji ji vê yekê hat? Ji çîrokbêjiyê kengî? Çîrok wek min got. Te behsa birayê xwe kir? Birayê min jî hebû bes berî birayê min. Birayê min niha nû mesela va çîroka lê lê ji ku hate çandin ev em karin bêjin ev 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 dindika kêfa ku kêfa min ji çîroka were ji ku hat li gund. Cem li gund ode hebû. Ez bi xwe gihama odê ode hebû oda gund û civat mala me taybet Em nava gund de bûn, cîranê me bi tevayî dihatine mala me. Ji ber wek mişter got destpêkê de kahrebe gundê me tune bû, ber lampa bûn. Şîv dixwarin dihatin ji xwe re civatê. Her yekî çîrokek got. Her yek çîrokek got. Her jinikek jin bûn yanî. Cîranê me ez piçik bûm cem ciya xwe bûm. Encam wa bûm yanî. Ha. Fa wê cîrana me filan kesê çîrokekê bêjê, wê dayika em yekê bêjê, a diyekê bêjê, a diyekê bêjê, xweha me yekê bêjê wilo. û muşxul wa guhdarî dikir. Cana ez ber dirazahan yanî di ber çûrikê wa ez xew ve diçûm. Hêdî hêdî yanî dikarê bêjê kombûnek cem çêbû ji we çîroka. Kete em karin weka felsefiyê dibêjin kete eqlê min î batin de yanî kete hinavê min de û niha min re teqiya yanî bi rastî. Ji wir hat ev mesela hezkirina min ji çîrokê re. Baş e mamoste Dilovan eger bibe em bêjin hunera çîrokbêjiyê. Gelo pîvan û alavên wê hene û çi ne? Bêguman ji xwe çîrok ez dibêjim tiştê ku mileta hema digihîne hevdu çîrok in. Tê bîra me em çûçik bûn piştî ku em hatin Qamişlo û me kareba û televîzyon dîtin ew çîrokên hikayet alemiyê digotinê de. Em pê ve hatine girêdan. Tevlî ku ne ne ji herêma me bû yan ne ji çanda me bû lê ema em pê ve dihatine girêdan. Ji xwe çîrok û huner û ev tiştê halo ku ku mileta hemûka dike yek yan karê bêjê tiştê ku wa digihêne hevdu divê riya hare ya. Belê. Ê me kurda ez dibêjim taybetmendîke me kurdî heye. Nizanim ez ez wilo ew hestim mir çê dibe çîrok çîrok çîroka kurdî ne wek çîroka ey gile yan zimanê. Taybetmendîkî wê heye. Ji ber çi hinek bêje hinek gotinin hene yanî heta niha gelek em kurd bêjin em bê em ê çawa bê wergerêne erebî wala nayê wergerandin. Yani ew ji xwe xwe gotê wergerandin bi rastî gelek ji wateya wê gelek şûnayê na dimirê yanî. Divê kesê werger bi çanda zimanê ku tu jê wergerî pir jê têgihiştî be, zîrek be. Heta karibê yanî wê çîrokê wergerênê û heqeyê bidî em. Baş e mamoste Dilovan, çîrokbêj bi xwe divê çi alav li ba wî peyda bin ta ku karibe ew çîrok bi şêweyekî xweş bigihîne derdor. Em ez ê behsa tecrübe xwe bikim. Wekî şîret, wekî gerek li ba wî peyda. Em ez yanî ez ê behsa tecrübe xwe bikim yanî êm çîroka ku ez ez dixwazim bigihê xelkê diriya wilo gelêrî re yanî. Bera ew ew zehmetî yanî niha gelek heta di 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 karê min î rojnamegeriyê de jî dema ez raporta çêdikim yan jî ez fîçara çêdikim ya halo gelek ziwana dikim û ê bi temen mezin jî kê jinên mesela xwişka me xaltiya me wana dora em tu zimanê kurdî jî bêje yanî raporta te tev zimanê kurdî erebî tê tune ye bes em hemikî fêm dikin. Hinek hene kurdî diştexin wala em tu cî fêm nakin yanî. Divêt wek wek cada cada kurdî binivîsênî. Yani ew gotinê qelew êm cemûlê ye. Belkî hinek hene dixwazin bi rastî nû xwe zîrek bidine xuya ziman de û bi gotina bileyzin na çawa bikin. Belkî mafê wa jî heye yanî îdeolojî hebê. Lê êm wek tecrübe me ez dixwazim wek wek cade wek wek li gunda wek li bajêr wek xaltîka me dayika me dayika te çawa diştexilin ez dixwazim wilo binivîsim yanî. Bi zimanekî hêsan her kes jê fêm bike. Kesê çîrokbêj ji bilî bikaranîna gotinên hêsan û ku xelk her kes jê fêm bike divê çi karîn li ba wî hebe zanibe bêje şêweya wî vegotinî xweş be. Hestê xwe bi kar bînî dema behsa bûyera bike, ev hemû ne gerek wekî alav li ba kesê çîrokbêj peyda bin. Temam e, ji xwe kesê çîroknivîs û kesê helbestvan ev her du taybet ez dibêjim divabû tecrübeyê ê derdora yanî kultura mesela em nav ereba de ne divaba hinek kultura ereba xwendibê çîrokê ereba xwendibin. Ê ê ê navnetewî xwendibin, ê cîhanî xwendibin, tecrûbeyê xelkê zanibin û divaba wek gotî kanîke wî hebê ji bêjeya, ji gotina. Yanî ana ku bêjeyê min hindik bin, gotinê min hindik bin wê yanî wê xilas bin yanî. Ne divê gelek hebin yanî. Ev alavê çîroknivîs û helbestvana dibêjim gerek ev bin yanî. Demek divê ji bilî mesela ew xalên te got divê bi çanda miletên derdor jî zanib û Tê yanî têr be ji bo ku karibe çîrokên ku ew bêje zengîntir bike yan jî li ba wî bêtir em bêjin xelfiya wî çîrokê xurtir bû pirtir be. Baş mamoste ji xwe bernameyek te sala borî hebû bi dirêjahiya şevên meha rojiyê dikaribe ji me re behs bike bêtir di derbarê wê. Rast e bi rastî ew tecrûbek bû û tecrûbekî serkeftî derket. Belê. Tevlî ku me me newlo yanî me digot belkî kesek newê Taybet çima bûrin? Di meha Remezanê de em tev zanin televîzyon xweş e. Gelek program hene, gelek rêzefilm hene, xelkê ber dirûnin. Yan jî beşek diçine terawîha. Yan jî beşek heye piştî got fitirin û dixwazin hin xwe dirêj kin yanî. Belê. Li qel'a kafê me yanî mamoste Nîro de bi rastî silav û rêz jê re ji min re got got lova em dixwazin em tiştekî bikin di vê meha Remezanê de. Em gola yanî ez naxwazim tiştekî bikim ku berî nehatiye kirin. Em dixwazin tiştekî cuda bikin yanî tiştekî nû bê. Dubarekirin nexweş e yanî. Ku ka şi cem te heye gola ev cem heye. Yanî wek ramanek berê li ba te hebû. Berê yanî rastî a yanî gelek min tişta xwe ezber kiribûn yanî. Yanî kêlîka ez çûba kişiya kêlîkê bixwazê hazir bûm. Min xwe jê re amade nedikirin û malê û ka vegerîn û min ezber kirine yanî. Min got çi kîlo heye Got de kamê dest pê bikin hema îro roja ewil e. Yani destpêka rojî roja yekemîn bû. Me got temam. Wela me ser rûpela xwe belav kirin û me wek reklameke piçûk jê re çêkir. Kesê ê ku hatin roja ewilî hatin hazir bûn. Ê ku hatibûn ji xwe re şevbirka xwe biqedênin. Heya we ji vê meselê belkî tune bûn jî. Me dest pê kir û me çend çîrok gotin. Çend çîrokê xweş li min gotin û pend û mamik bûn ew jî hinekî tevger çêbû. Wela me xilas kir em çûne malê. Roja dîtir ew kesê ku hatibûn bi qayî xwe bi xwe re anîn yanî. Çûn ji xelkê xwe re gotin tiştekî xweş heye hatin. Roja siya zêdetir jî bûn. Roja çara wilo heta gavê asta nû kursî vala neme. Yanî tiştekî min bi xwe min bawer nedikir yanî. Ji bilî va tiştên gotin nû heye dûrbûna wê jî hebû. Yanî êvar bû. Servîs tune bûn, ê got nego seyara wî ereba yî heba na hatiba ya na êdî ser wana dikelifî yanî heta heqê seyarê bidin hatiba tiştek ve xwariba ya tev li wilo jî dihatin. Û lê ya herî xweş ku me bi hewe nedikirin û kes werin gênc, sîpa. Carekê ji xelekek ji wa xeleka bi rastî ez çûm min li kesê ku rûniştî temaşe kir bêtirê wana gênc bûn. Ê min ji xwe re got min got niha ez dest pê bikim were ji mobaylê xwe û pişta xwe dine min û ev çi ye. Erê. Tu nabê ji bo me hatibû, min nizanîbû bi rastî. Min dest pê kir, min dî mobaylê xwe danîn û wilo kirin û li min temaşe kirin. Min rabû min min suretê wa girtin yanî. Kêfa min gelekî hat. Wê çaxê min zanîbû nû program ev bernama me bi ser ket yanî serkeftî çêbû. Û ragihandinê bi rastî hemû beşê ragihandinê hatin. Rûmal kirin û guhdanê kirin û rapor çêkirin serkeftî derket. Gelekî jî heta niha jî xelk bêjin çima dubare nake yanî. Baş e mamoste em behsa mihrejanên çîroka kurdî bikin ji xwe ji sala 2014 ta sala 2017 ji xwe te beşdarî kir. Piştî wê te beşdarî nema kir çima gelo? Xwedê ji xwe ez yanî ême gelekî kêfam dihat û ev ev mihrecan li Rojavayê Kurdistanê çêbû. Ji ber tim û tim me dibîstin mehrecan û tişt û mişt li derveyî cem e çêdibû. Ya ku li cem e çêdibûn jî bi dizî bû. Taybet mehrecana çîrokê tune bû li cem a. Mehrecan ê helbestê hebûn, ê naçe hebûn lê a çîrokê tune bû. Yekemîn mehrecan çêbû ji min xwestin ku ez jî beşdar bim. Min çîrokek ji bo wê amade kir. Yanî heyam jî tune bû ji min got amade dê te awa ku min pê beşdarî kir. Sala di pey re 2015 ez rastî şewatekê hatim. Ez şewitîm. Min nikarîbû ez beşdar bibim. Ji ber wê yekê? Ji ber wê yekê. Sala pey re nida çêbû dîsa tiştek çêbû yanî. Yanî sedemên taybet hebûn te nikarîbû ji ber. Zêdeyî karînê min bûn yanî. Rewşên taybet hebûn. Belê. Pey re a 5 û 6 ez biqêm beşdarî kir. Dora 7 û 8 ne tişkî ew jî nema derfet çêbû. Ez dibînim ez çar çar mehrecanan beşdar ez beşdar Baş mamoste Dilovan ji xwe şêwe û karakterê kesê çîrokbêj li ba miletan ji hev cuda ye. Em taybet li ba kurda em behs bikin. Birê çawa çîrok dihat gotin? Te niha behsa hin bîranîn kir dema ku tu li gund dibû li ba diya xwe ji xwe Jinên gund dihatin heydek çîrokekê digotin bawer me ev jî dîmenek ji wan dîmenên ku çawa berê çîrok dihatin gotin li ba Kurda. Ji xwe ez ê pirsa te vegerim lê mesela ev hekewatî a ku me pêşkêş kir xelkê digotin ku hekewatî. Cema cema Kurda hekewatî Wê karakterê ku ereb pêşkêş dikirin, hekewatî tê me di rêze filmê erebî de me didît. Kesek hebû li cihekî bilind rûdinişt. Cil û bergên wî taybet hebûn, komek dida serê xwe yan cihekê çakêtek lê bû na çawa û darek pê re bû û çîroka xwe digot Entere bin Şedad Hemû lê guhdar dikirin. Cema Kurda ev şêwe tune bû. Di ode cema ode hebûn. Ode li gund her odek her gundek yan her bajarek her bajarokek ode hebû ode axê. Civata giştî li wir bû. Piştî êvara dest pê dikir. Wekî dî civat hebûn li ber dîwara mesela li ber mizgefta li bêndera ji xwe dileyîstin. Lê civata giştî ya ku gişt wê de kom dibûn li odê bûn. Ji danê mexrebê heyanî yanî saet neh dehê şevê wa de ji xwe re çîrok digotin û Paşê lîstok dikirin. Weke helgulîsik leyîstin da çawa gelekî lîstok hebû. Erê bûre derbas dibû. Lê dibêje dibê wele yek tenê hebû nû wele çîrok digotin û tim û tu li bendî wî diman. Belkî di li hin gunda wilo hebê yan yek hebû nû karîbû bêtir xelkê bikenênê yan zanîbû bêjê şêwe yanî şeweyê ku ku çîrok Belkî kesekî ji wan balkêş bû şêweya. Lê ema wê axayê bêje ka kî çîrokeke me bêje wê Filan kes û bê wala ez jî yekê bêjim. Axa xwe mesela yekê yek bêjî. Êdî filan kes bêjî. Gelek heqewatî hebûn yani. Belê. Baş e mamoste bi kurtî bêtir mijarên çîrokê te çi mijar in? Naverokên wan. Naverokê ez tişê ku niha meselen hinek ê gelêrî ku gelêrî hatine got weke mesela ev tira ku baba wana kî yan jî kê eva destê bêrê şikest wekî ji nav civakê bûn belkî pêkenok bûn yanî nivîsandin yan jî Bûyerên çêdibin mesela ew teqîna ku li Hesekê çêbû şeva Newrozê min yekser wê ewa beşdarî merecanan çîrokê pê kir. Yeke dîtir jî heye ev kesê ê ku derbasî mala bûn, derbasî nava gunda bûn şekê reşê em karin bêjin wana. Yanî min yekser ewa ya ku du serî beroşekê de nakelin yanî. Ino tê wexta ku mirîşk û kûçik û heşeker dixwazin yanî koçber bibin. Yanî kesê ê li ser sînor Parastina sînorî din got newana çima wî yanî herin. Bersiva kerê aya dawî got ewana kî gola di serî beroşekê de nakelin. Yani wê ya te ku ez kerim û ew ê heta ew jî kerim yanî. Yani di ker bawergê na çi nabin yanî. Baş e mamoste niha berî em li çîroka te guhdar bikin dema me jî gelekî hindik ma. Bawerim di sê deqa dû xilas bi ji ber du rûpel tenê nin. Lê pirseke ji bilî çîrokê te beşekî din nivîsandî helbest, roman. Mixabin ji xwe ez dibêjim eveya wê gotî astengiyeke pêşiya gelek nivîskara heye. Yani hemû reş nivîsin tiştê me. Yani niha di di berhemê min çîrokê hene û lêkolîneke me heye. Hemû jî kê reş nivîsin min hê çap nekirine. Mamoste sedem çi bû ku te çap nekir? Derfet nebû yan jî te nexwest? Xwedê çawa ye yanî bi rastî Destpêkê de belkî meselê aborî bûn. Belê. Hîn jî hîn jî heye. Bandora xwe dikir sedemên aborî. Sereke ye. A di dua yanî ez niha dikarim çap bikim bes çapeke wê wilo got dikarê bêjê nû pê re pê ez xwe jê xilas bikim ez bela bikim. Belê. Ez naxwazim çapeke wilo. Ne xweşik yanî ne dirist bê û bê belavkirin. Bê wela Dilovan Çeto wa di berhemê xwe çap kirin. Ez naxwazim wek min. Baş e mamoste. Û heta niha jî ez tirsim. Tişkî dî jî heye. Ez hîn bitirsim. Ez daîma lêvegerê îstim em bikî kêmasî tê de hebin, nîna çi tê de hebin. Ez hîn jî ew tirs jî heye cem min. Baş e mamoste em li çîroka te guhdar bikin û ji xwe dema me jî hindik mayî piştre jî mê bernameya xwe bi dawî bikin. Ji xwe me got destpêkê de em ê hewl bidin em wilo kêfxweşiyê têxin dilê xelkê de. Çend çîrok li pêş min in. Bes em ê yekê bineqên Tira Kubaba. Wilo hinekî pêkenok e jî û bûyerek belkî serpêhatî bû. Ez ê ji pelikê bixwînim. Belê, kerem bike. Na, ji pelikê bixwîn. Ê tamam. Navê çîrokê Tira Kubaba. Li gund û bajarên Kurdan û di hem û di hemû demsalên salê de li malan û li ber dîwaran li ber dîwarê camiyan yan jî li bênderên gund civat digeriyan. Lê civata giştî û bi taybetî şevbuhêrk li oda mîr yan jî oda axayê gund li dar diketin. Li gundekî ji gundên Kurdan li Cizîra Rojavayê Kurdistanê û mîna her car civat li oda axê geriya û her çend zilam li qorzîkekê ji qorzîkên odê ji xwe re çîrok, serpêhatî û giftûgoyan dikirin. Car caran axa bi dengekî bilind ku bala her kesî dikişand bang li civatê dikir û serpêhatiyeke xwe ji kesê beşdar re digot. Lê hêdî hêdî civat ji hevdu diveqetiya û dîsa her çendek li hev kom dibûn û axaftinên xwe careke dî berdewam dikirin. Demjimêrek derbas bû û oda xumxum jê tê. Hinek qelûnên xwe ji tûtinê de digirin û hinek çixareyên xwe vemirandî di nava tilîkên xwe de dibin û tînin. Lê bi giştî dema ku mirov ji dûr ve li odê meyze bike, mîna ku agirek bi wê malê ketiye dihate xuyanî dikirin. Li qorizîkekê ji qorizîkên odê kurê axê û çend kes ji xelkên gund ku li derdora wî rûniştî bûn û ji wan re çîrok û serpêhatiyên xwe digotin, ji nişka ve kurê axê tireke bi yeman kir. Tireka ku dengê wê çû her kesî. Li derdora wî rûniştî bûn, her kesî serê xwe bera ber xwe da. Kurê axê di nava xwe de got, Bêguman her kesî dengê tiram kiriye. Lê ez ê çawa xwe ji vê tengasiyê xelas kim? Carekê li dora xwe meyze kir, çavên wî li Hemzo ketin. Di nava xwe de got, Wela Xwedê çi kir? Ya baş ez ji Hemzo re bêjim bere vê tirê têxe stûyê xwe û ez ê çend qurûşan têxim berîka wî. Hemzo mirovekî gundî bû, lê ji roja ku ji dayik bûye û ta vê kêlîkê ew mirovekî feqîr û perîşan e. Û ji xwe re li dawetan digera û ji şabaşan û ji şabaşên dawetan û ji kêfxweşiyên zayîna zarokan û sinetkirina lawikan hinek pereyan qizinc dika û ji zarokên xwe re xwarin û cil û bergan dikira. Kurê axê xwe nêzîkî Hemzo kir û di guhê wî de wiha got, Law Hemzo, vê tirê têxe stûyê xwe, ez ê berîka te tijî pere bikim. Hemzo Hemzo bi xwe li qirûşekî digera. Lê Hemzo bi xwe li qirûşekî digera û kurê axê dibêje ez ê berîka te ji pera tijî bikim. Hemzo di nava xwe de got, Erê ez feqîr im lê ez bi rûmet im û nayê wê wateyê ku ez rûmeta xwe bi tirekê bifiroşim. Lê tevlî wilo jî Hemzo bi şêweyekî diplomasî bersiva kurê axê da û got, Axayê min, bi Xwedê ku ez Qur'ana biqetînim û ez bêjim ev tira ku ez bêjim min ev tiraha kiriya tu kes ji min bawer nake. Kurê axê bi matmayî pirsî, Çima? Hemzo got, Axayê min, ev tira ev tira ku te kiriya tira kubaba ye û tirê min feqîrê Xwedê yên girarê ne, yên keçelokê ne, bawer bike ku ev tira bawer bike ev tira han yê ku ji min filitî ba wê qûna min çirandiba. Belê, saet xweş. Mamoste Dovan di kêmî deqakê di rewşa nivîsîn û rewşenbîriyê li Rojava, tu çawa bîn Rojavayê Kurdistanê? Çawa dişopîne? Eger em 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 bêjin berî 2011 û û niha Belê. Ez karim du tişta bêjim. Ê berî 2011. Bêhtir bi nirx bûn, bêhtir bi wate bûn. Nizanim tirsek hebû, tiştek hebû, hezkirinek hebû. Dayê min tiştê dibêjin wek ereb bêjin kulşî memnû mergûb. Tiştê ku bi dizî bûn, tiştê ku bêhtir wateyê hebûn xelkê xwe pê re diwestan. Niha bi rastî ew derfet çêbûya, tirs nemaya, ragihandin çêbûya, hemû alav li ber distan e. Înternet çêbûye dikarê lêkolîn bike, hemû tişt li ber tiştê te berî niha kesekî xwestibe tiştekî jê re yanî pêwist be diva be herê li pirtûka bigerê, li dost û hevalê xwe bigerê, herê pirtûkxaneya heta ku ew tiştê ku jê re yanî pêwist bû peyda bikira. Niha li ber dista. Tev li wilo jî ez dibêjim yanî bêhtir Pêş ketiye em nabêjin ne. Lê nizanim ez bêhtir ew berî 2011 ew nivîskarê ku yanî ez ez sîmenê we hazir dibûm ya şebêrkê we hazir dibûm bêhtir yanî ew ew min dikişênin yanî. Belê. Gotinek dawî tu bixwaz bêje kerem bik. Gelek spas xwe ji bo we û ji bo vê derfetê. Kesê ku me guhdar û temaşe jî kirin spas ji bo wana. Hêvî dikim ku Ez ê tiştekî tenê bêjim. Ez hertim vê gotina xwe dubare dikim. Kesê ku li ser xaka welat niha mana lehenga. Belê. Lehenga ku tiştekî jî nekê. Ji ber çiya nikarin va rewşa ku niha têr derbas bin yanî qebûl bikin yan jî kê tehemûl bike. Kesê vê dê maye lehenga. Saeta her kesekî xweş ê ku li vê dê maye. Em niha bi hecetî hevdû ne, em kesê ku li vê demê ne, em hevdû ragirin, em hevdû yanî ev ev tiştê ku çêbûne em ser hevdû sivik bikin. Û hêvîke me heye ku rojê werin xweştir bibin. Ez dayî geşbîn im. Kesê derdora min zanin yanî. Û ez ji vir gelekî hez dikim. Û ez heta ji wê ez der yanî ez koçberî jî nabim. Ez kane vê bêjim û spas. Înşallah tu neçar nebît koçer bibî înşallah guhdar û bînerên me ji xwe dema me jî hindik ma nivîskar û çîroknivîs Dilovan Çeto gelek spas ji bo te ji bo hatina te bernameya me û em kêfxweş bûn îro rastî. Her wiha gelek spas ji bo we jî guhdar û bînerên Bûyer FM bi vî awayî xeleka me ji bernameya Şevhest bi dawî bû. Ta sêşema bê li hêviya me bin û xelekek nû ji bernameya Şevhest slavên min Şev Hesen bi xatirê we.